Navê me Luqman Mîrza ye, ez xelkê Rojavayê Kurdistanê me, bajarê Qamişlo. Yekê heyva heşt sala 2025 me dest bi karê çêkirina şaşka kir. Teqrîben çar heyva min li malê me ew karaya kir. Piştî wêna ev karaya me pêşniyarê hevalê xwe kir bi nav Kak Dirxam, bavê Elend. Gelekî mueceb bû, kêfa wî gelekî ji vî karê min re hat. Rabû ez wî nam me hewl da ino em pêşangehekê çêkin û û ji bo yekem car jî di Rojavayê Kurdistanê de hem karê şaşka û hem wekû pêşangeh me damezrand. Yekê heyva 12 2025 ev pêşangeha anê me damezrand bi navê Kurd Style. Taybet ji bo cilûbergê Kurdî û şaşka Kurdî. Ji bo yekem car li Rojavayê Kurdistanê û li seranserê Sûriyê jî yekem pêşangeh hatî damezrandin taybet bi cilûbergê Kurdî û şaşka Kurdî a naskirî bi şaşka Berzanî. Ê zilaman jî em difiroşin û ê xorta û ê biçûka jî em difiroşin ema ê jina li ba me tune ye. Û pêşangeha me jî yanî sal 12 meh taybet bo cil û bergê Kurdî em difiroşin, tiştekî dî em dere nafiroşin. Pêşangeha me jî yanî her dem ji bo cil û bergê Kurdî ye. Sal 12 heyv em tenê cil û bergê Kurdî difiroşin. Em yek yek jî difiroşin û em bi cumlê jî difiroşin. Bi rastî bêhtir yanî karê me di Newrozê de bêhtir e. Lê ev Newroza yekem bû me ev gem vê pêşangehê me kar kir.